25 roj in temaşevanên hêja, 25 roj in dorpêç xeniqandin li ser Kobanî berdewam e. Vîdeoke taybet ji gundê Girik ku nêzîkî 30 kîlometreyan dûrî bajêr e gihîşte me. Tê de diyar dibe bê çawa mala welatiyekî Kurd ji aliyê çekdarên artêşa Erebî ya Sûrî ve tê talankirin, tê wêrankirin. Wan çekdaran berî ku ji gund derkevin her tiştê di malê de talan kirine. Tiştên ku nekarîne bi xwe re bibin talan bikin jî ji ber çavnebarî û kîna di dilê wan de tiştê di malê de perçe kirine, şikandine. Heta neynikên li ser dîwaran jî şikandine, ji mal derketine û çûne weke kavilekî ew li mal li pey xwe hiştine. Binêrin vê dixwazim ji we re bêjim bi rastî jî ew qasî bê exlaqî nabe. Biborînin vê gotinê bi kar tînim. Ji ber ku çekdar û erebên li Reqa, li Tebqa, li Dêre Zor û Dêr Hafir çi kirine hûn zanin? Gorên şehîdan xerab kirine, gor gor. Kevir û kêlên li ser goran rakirine û birine firotine. Li wan goristanan piranî gorên şehîdên ereban in jî ferq nake. Lê dîsa jî goran têk didin. Binêrin, temaşe bikin. Goran xerab dikin. Kevirên ser goran dişkînin. Dibînin hûn? Ev dîmenên têkdana goristana şehîdên Minbicê ne. Beşekî malbatan cenazeyên termên şehîdên xwe ji wê goristanê derxistine û birine li cihekî din Bi cî kirine termên wan şehîdên ku di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd ketine. Ev dîmen hûn dibînin van dîmenan. Yanî kesên ku goran xera bikin, keviran bişkînin, kêlên keviran hilkişînin, bibin bifiroşin, mirov çi ji wan re bêje? Min got di destpêkê de. Ev dîmenên ku niha hûn li ser ekranê dibînin, Termê şervanekî Kurd e temaşevanên hêja. Şehîd Rifat Îsa ye. Şehîd Rifat Îsa xelkê Kobanê ye. Par li Reqayê di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd bûbû. Malbata wî çi kiriye? Ji bo ku termê şehîdê xwe bibe, pere dane qaçaxciyên Erebên Reqayê. Ji bo ku cenaze ji wir derxe, term ji wir derxe, bibe li Hesekê. Yan jî li Qamişlo yan li Kobanê veşêre eger ku derfet tê bû çêbû. Ew cenaze îro gihîşte Hesekê, ji Hesekê wê bibin goristana şehîdên Qamişlo wê li wê derê veşêrin ji bo ku li Reqa ziyan negihê gor û termê wî şehîdî.